Îrodanî sibeh yên niştecîyên Şamê çavên xwe li ser dengê tobaran Afrokeyên Îsraîlî de vekirin. Ew tobaran bi ser hin bargehên rejîmê li Khan el-Şeyx, li gundewarê Şamê û hin bargehên din li nêzî ewlekariya Sahsah û lîwayê Nûtî de bû. Ji aliyê xwe de mîdyaya Îsraîlî ragihand got Afrokeyên wan êriş bi ser hejmareke bargehên rejîma Sûrî de birin bi bahaneya got çar mûşek ji aliyê Sûriyê de bi ser Colanê de ketin. Her wiha ji aliyê xwe de televizyona rejîma Esed ragihand got 5 kes di encama vê êrişê de hatin kuştin. Li kampa Yermûk li Şamê şer û pevçûn di navbera çekdarên kampê û leşgerên rejîmê de berdewam e. Gotê de rejîm dixwaze dest deyne ser şaredariya kampê û hin xalên stratejî ta gotkaribe ber bi nava kampê de here û bi tevahî kontrol bike. Û di vî şerî de rejîm bi firokeyan nava kampê toparan dike û di encamê de hejmarek avahî hatin xwarê û hejmarek sivîl jî birîndar ketin. Di heman demê de li bajarê Zebedanî li gundewarê Şamê Artêşa Azad li navçeya El Huda hejmareke leşgerên rejîmê û milîşeyên Hizbullah kuştin û hindin jî birîndar xistin. Ji bilî got hejmarek tirimbêl jî tê kişkandin. Ji aliyê xwe de firokeyên rejîmê 6 bermîlên teqîner û mûşekên zemîn zemîn taxa rojavayê bajar topbaran kirin û di encamê de 4 sivîl jiyana xweşdest dan di navwan de di zarok jî hebûn. Li gundewarê Dera Artêşa Azad hejmareke xalên leşgerî ji rejîmê nêzî Dera el-Mahatta û bajarokê Yadû da rizgar kirin. Piştî pevçûnên tund bi rejîmê û milîşeyên Şiî re û di encama wî şerî de 13 leşgerên rejîmê û milîşeyên wê hatin kuştin, her wiha 7 leşgerên din jî dîlgirtin. Lewma firokeyên rejîmê bi hejmareke bermîl û mûşek derdora bajarê Dera el-Mahatta û bajarokê Yadû da û gundê Ellecat topbaran kirin.